Ev nimûne cihê destxweşiyê. Vêt herê kişmeş rexikova piştgiriya cotyara bikit. Berhemekê baştir me hebit, em hemî xêr û bereketê di vî berhemî bibînîn, taybetî jî ew berhemê cotkar çînit. Hema li vê mijarê bi taybetî jî endazyar Umêd Se'dî endazyarê çandiniyê bi xwe ji Zaxo di gel me de ye. Kak Umêd xoşhalî ev şeva tu di gel me de ye û cihê destxweşiyê ye bi taybetî jî karekê wisa te kirî. Carê ez berhemî behs bikim. Berhemî wî derketiye baştirîn berhemê germî yanê corê germî bo menteqê kîşke. Belê ez pêşekî spasî we dikim ku ez pişikdar bîme li gel we ev şeve de û ez jî her wisa pê xweşhal im. Taban eve em şên bêjin vê gavê wekû diyar yanî xaseten di vê maweyî de ku xaseten piştî van salên hişkatiyê van du sê sala de berhemê genimî taban em şên bêjin berobûmekî giring e di alemê û hemiyê de û her wisa li Herêma Kurdistanê jî. Pêtiviye dî van gorankariyê di seqayî ku em hewl bidin tuxmêtnî û her wisa vî berobûmî baştir lê bikin bo hindê da em bişên evî berobûmî parêzin û berev pêş bibin. Ji bo hindê me dest bi vekolîneka zanistî kir. Li Zaxo teb'an em şên bijin êkem car e ku hin tuxmêt niyê genimî bêne çandinê. Her wisa wek te amaje pê daye heta vê gavê ev gelek ji van tuxma em şên bijin pile êk yê derketîn welew em şên bijin encamên kotayî yê dumahîkê di mayîn hêj xelas nebîye. Bes wekû ya diyar yanî hindek datayê me ku me wergirtîn înşaellah ez gelek geşbîn im ku ev tuxmêtnî dê bo devera me û dê xwe dê guncayî bin li gel keş û hewayê me û dê gelek baş bin. Çend tuxmin evê teqrîben meselen 100% serkeftin necahet bi dest ketî? Ji wan 130 ha. Teqrîben heta belê mamosta me heta 103 hayê çandî teqrîben yanî teweqea min heye ji 50 tuxma pitir bo devera Zaxo serkevin û her wisa dê yanî goncay bin gel barodoxê vê gavê yê seqayê. Û ew ew cûre ew cûre hemiyet navxwe ne yan jî beşê zêdeyê ji derve ne tuxmê ji derve ne we înoyne we çandîne? Belê. Ev cûrê te em şên bêjin hemî ji yanî mu'temed in û hemî yê li vêrê mewcûd in. Hindek ji wan navxweyî ne û hindek ji wan yê dihatîn tehcînkirinê li bingehê divekolîna. Li bingehê divekolîna meselen ya ya herêmê yanî bi her yê divekolînê dizanistî ku ev em şên bêjin ev tuxmeyê dihatîn hazirkirinê û her wisa hindekê dî jî em şên bêjin jêderê wan ji derve ye meselen. Û hindek jî yê me daxilî ne. Belê pa hemî ev tuxmê te bawer pê kirî ne û her wesa mu'temed in. Erê kak Umîd ez behsa te û meselen peywendiya te digel wezareta bikim û digel hikûmetê û digel cotyara peywendiyeka rastexwe heye meselen wekî derencam derdikevin wekî ha mezin jî dibêjin ew çi ye tu çînî heke şîn bî dê bînî. Wextê şîn bî û te dît peywendiya te digel hikûmet û wezareta çandiniyê heye ku piştrastiyek hebit êdî ji ev rû pê ve hema ne bi te ferz ser cotyara cotyar bi xwe jî Yani weke tu bêjî yê memnûn bit kareke wisa te kirin ev cûre bête çandin. Belê mamosta. İnşallah taban ev vekolîne bi agehdariya em şên bêjin Wezareta Çandinê beşê tûjînewan e yê tête kirinê û her wisa ev tuxmê te înşallah bi piştgîriya wan e jî yanî em sibeyî înşallah derencamê di baş derkevin em dê bêjin ev tuxmê te bo devera me baş in metelen bo devera Zaxo û her wisa bo hemî deverê dî çunkî em dê berdewam hewl dîn Ku em vekolînê zanistî bikin piştî eva evan yanî seqayê ku deverê hatî guhorînê bi taybet hedefa me ew e ji van tuxmê genimî ku bergîriya hişkatiyê bikin. Kîj tuxm bergîriya hişkatiyê biket li pêtiviye ew tuxme bêne pêşbirinê. Temam. Vêca mebesta we kî ye devera Zaxo? Meselen eke em bibînîn berhemê di salê dibêt dê çi erdek bibite erdê genim çandinê bi taybetî jî ew berhemî behs dikin. Nizanim deşta Sindê û Gulî ya ka kîş menteqe ne we pê mebest? Belê. Belê. Mebesta me devera Zaxo yanî ji menteqa em şên bêjin ji pêş Şabîrê û deşta Sindî ya û heta biçe devera Gulî ya ev devera hemî dê bi xwe vegirit. Taybet bo vê deverê ne û her wisa yanî wekû ya diyar. Ku hindek deverê dî ne jî yê Zaxo. Meselen em şên bêjin deverên menteqa Doskiyan in, her wesa ya wê deverê jî dê bi xwe ve gire. Yanî we hesabek kiriye ku dê beşê çendê Herêma Kurdistanê pir kit ev germê tê de çandin eger ser girt. Yanî plana dîfra. Plana dîvra mamosta ew xwe amanca me hind e çiku em şên bêjin heker em bên ser babetê cûtyarê di me. Em ê behsê cûtyarê di me devera Zaxo kîn çiku ev vekolîne êkem cara li devera Zaxo cûtyarê di me teqrîben heta du sê tuxma du sê cûrê di genimî tenê dizanin. Ji ber hindê ku ev vekolîne yanî wextê nû ke cûtyar sehet kenê û heta yanî vê gavê ji pisyar dikin û encamê dûmayekê derkevin ez dibînim yanî gelek keyfxweş in. Ku ku van cûrêtnî bibînin û bişên yanî biçînin. Dica înşallah heta teqrîben. Ena mebesta min ew e eger bê te çandin ew ew cihê te behs kirî dê Herêma Kurdistanê ya bêminet bit ji berhemê genmî. Belê. Dê belê înşallah. Çunkî me li ber e sala bê dije em pitir berfirehbînê bêxin van vekolînê di zanistî de û em berdewam bin. Çunkî heker hat û ev bero bo me berdewamiya vekolînê bi rêkên zanistî pê neyê danê, ev berhemê her dê ji nav çit û dî van guherînên seqayê. Vê jî ji bîr nekîn yek ji mercê Rûsya bi taybetî ji vê dawiyê ku dane wê lê Ukrayna derbasî ew ê bit ji bo qebîlkirina mercê wê mebesta dane wê le û germ û cih û ev tiştê wisa bî yanî mijareka germa cîhanî ye ji vê yanî divê girîngî daneka zêdetir pê bidit birêz Umêd Se'dî endazyarê çandiniyê ji Zaxo gel me da bîn gelek spas bo we pîviya serkeftinê bo we û berhemekê baş.